Hevkarê me Nayif Ramazan dê li gel me be li Duhokê. Ji ber ku gelek kompaniyan ku beriya niha kar dikirin, karên xwe rawestandbûn, yên kêlgehên petrolê bûn, li ev kompanya taybet bûn bi berhemanîna petrolê. Ev jî karîgerî ser wê yekê kiribû ku ew kesên ku tê de kar dikin, karkerên di nava van kompaniyan de ne. Baş heta dengê xwe pirsgirêka deng çareser bike em ê vê pirsê araste bikin. Ev ê pirsgirêk bû karkeran çêkiribûn. Gelek ji karê xwe hatibûn dûrxistin. Bi destpêkirina wê ve ka dê çi hîviyekê bide van karkeran û di pratîkê de jî bi rastî van kompaniyan pêwendî bi wan karkeran ve kirine, bi karmendê xwe kirine yên ku hatine dûrxistin yan jî ji kar hatine ragirtin. Dê niha hevkarê me Nayif zanyariyan bide me. Nayif amarek heye çend kes bêkar mabûn û yanî hîviyek heye ku evana vegerine ser karê xwe cardin? Hewar piştî ku henadekirina nefta Herêma Kurdistanê li sala 2023 rawestiye yanî li sinûrê parêzgeha Duhok nêzîkî 2000 kes ku di gel kompanyayên neftê kar dikir çûne malê dixwe. Zorbeya kompanyan bi rêja 50 ji sedê karmendê dixwe kêm kirin û firê kirine mal. Cardî piştî ku ev rojane 240 heta 250 hezar bermîlê navxweyî bo bo navxweyî de hatine bikarînan beşek ji kompanyayên ew karmendê firê kirîn zivirandine ser karî. Bo nimûne ev cihê em li sinûrê qeza Şêxane li vêrê Du kompanyayên mezin hene, Hunt Oil û Gulf Keystone, heta 80 ji sedê ya karmendên xwe jî zivrandin û 20 sedê man û heta nûke jî ew 20 sedê ya karmendên wan hermayne û çaverê ne. Piştî ku biryara henadekirina, destpêkirina henadekirina neftê yanî çi tiştê resmî wekû email yan agehdariyek negehiştiye Ew karmedêt mayîn bo nimûne ku careka dî bigihine bizivirine ser karê xwe we digel beşek ji wan karmendan min axiftiye yanî heta ew bêhîvî bûyne ji ber ku beşek ji wan digot piştî ku ev karmendêt zivirandî jî di heyamên derbasbûyî de postêt wan înayne xarê û li gor ew zanyarî me wergirtîn dema ku karmend yan pêdivî karmenda bin careka dî ev kompanya Heman karmedêt ku firê kirîne mal wan karmenda nazivirînin balku karmendêt nî dê benev ser karî yan jî dê bîte ser astê munafisê ne ew ew karmendêt firê kirîn û girêbez beriya niha digel hey careka dî bizivirînin we poz jî bi heman şêwe înayne xarî bo nimûne muhendis yan endazyar încinêr kirîne teknîşen yan jî Superintendent kirîne supervisor post û her wisa beşek ji wana dewam û pareya mûçeyê karmenda jî îna bûne xarê we çend kêlgehek jî hene ku hema bi yekcarî kar tê de rawestiya bû hewar li sinûrê parêzgeha Duhokê ev kompanyayet mezin ku di kêlgehan de kar dikin DNO ye Hunt Oil e Gulf Keystone e HK Êne bo nimûne li Sersinkê kêlgeha Sersink EST bi temamî rawestiya bû. Heta ser karme sed karmenda li wêrê kar dikir û firê kiribûne mal. Bo nimûne taqe hebû beriya nûke 160 karmend li bi tenê li taqe kar dikir. Pişkê xwe firotine HKN bi temamî ew 160 karmende Çûna malê heta nûke ev kar me dêt ku çaverê ne nêzîkî du sala ye çi tiştekê resmî negehiştiyê û her wisa zanyariyeka dî li ser ev kêlgehêt ku kar dikin wan agehdariyek geştiye ev karmendêt di meydanî kar dikin di nava kêlgehan de ku Êdî amadekariya bikin bo henardekirina neftê bi rêka boriyê ji ber ku bi rêka tankeran evê ku bo pêdiviyê navxweyî dihatine bi karînan bi rêka tankeran ew cihê ku loading yan jî barkirin tê de ye hatiye guhartin ji borî bo tankera heta wekû careka dî ji ev cihê tankera yan jî ew nefta henarde dête bikarîna bo pêdiviyê navxwe bi rêka tankera bihête veguhastin bo boriyan. Pêdivî bi herî kêm du heftiya heye heta ku ev amadekariya bihêne kirin û bêtamê bêne berhevkirin. Beşek jê kêlgeha nefa gehdariyê gehiştiye ku êdî amadekariyan ji lodînga tankeran bikin bo lodînga yan ku firêkirin bi rêka boriyê. Ev jî careka dî dibîte sedem ku beşek ji karmendan taybet hatibûne wergirtin bo wê çendê ku. Evê barkirina tankera bikin. Bo nimûne her kêlgehekê ji wana 15 heta 20 karmenda bûn. Careka dî êdî pêdivî bi wan karmenda nabît. Ji ber ku firêkirina boriyê yanî hinekî asantir e beşek li wêrê jî hindek karmend dimînine bêkar û her wesa beşek ji wan kompanyayên ku digel kompanyayê neftê kar dikir ew jî heta 150 kompanyayeke dibûn li Sinûrê parêzgeha Duhokê ew jî karê wan jî rawestabû lê wan jî careka dî girêbest digel Wezareta Samanê Sirûştî hene dest bi çêkirina mameleyê xwe kiriye ve wekû amadekarî bo destpêkirina va henardekirina nefta Herêma Kurdistanê bi rêka Boriyê û Benderê Ceyhan. Spas bo te hevkarê me Nayif Remezan bo van zanyariyan.